xêrhatina tevahî hevalan dikin. Ji bo roja tundiyê ji xwe rêza çalakiyên me li seranserî Kantona Firatê gelek in. Yanî em bêjin hetanî 25 Mijdarê bi bîranîna wê em bêjin rêza çalakiyê me di halê civînan de, di halê muhaderan de, di halê bernameyên televîzyonê de her wiha berdewam in. Careke dînê bi boneya 25 Mijdarê tevahî şehîdên şoreşê yê ku canê xwe feda kirin di şexsî Leylayan de, Zehreyan de, Yadê Emîne, Şîlan, Zîlan, hemû şehîdên ji bona vê rojê careke dînê canê xwe feda kirin, em tevahî şehîdan bi bîr tînin û. Her milî de xwe nas kirin ha em bêjin kesayetên wan e ku careke dinê va fikra, va felsefa li ser wê erdê de nûnişkandin. Kesî nikaribû behsê bikira. Saziyên jin, dezgeyên jin tune bû, natibûne avakirin. Pirsgirêkên hane ku têne çêkirin çi li civakê me li Bakur Rojhilatê Sûrî de bi şerê Rojava yanî em dibêjin e şer çê tiştê hanî ku me bi dest xwe xistî yanî me got di dîrokê de hetanî niha hatine avakirine, qanûnên jin hatine çêkirine, sîstema me sîstema hevseroketî ye. Ez careke din ez têm di hundir saziyê xwe de ez dibêjim di di bes ji tarîtiyê xelas neke. Bo çi? Di roja me îro de, di dîrokê de hetanî niha em dinêrine, yanî çawa ku em bêjin tundî ne tenê li ser jinê heye. Tundî li ser jin û li ser mêr heye. Yanî niha em bêjin tundiya hane ku heyî di dîrokê de wextê hane ku em dibêjin tundî di şexsê jinê de careke dinê li ser civakê, li ser gel, li ser sazî, dezge, li ser em bêjin tevahî jinan tê bikaranîn, tê de jî careke dinê wekheviya hane ku em dibêjin e di navbera jin û mêr de ku ew jî xelasiya vê tundî bê. Niha em bêjin tundî pir ewê xwe hene, şeklê xwe hene. Yanî em bêjin rengê tundiyê pir in, cureyê tundiyê pir in. Li her ciyekî, di her zemanekî de, di her wextekê de tundî bi rengekî tê bikaranîn. Yanî helbet e me dî yanî dema hane ku em bêjin tundî ku li ser jinê tê ferzkirin, tundî li ser zilam tê ferzkirin, tundî careke dînê me got yanî çawa ku bi rengê xwe tê ferzkirin, yanî ji xwe vaya jî ji xwe bernehatiye. Bi dîrokê re hinek tişt hatine ferzkirine, careke din ku va rojana yanî bi kar bêne dayîn. Ji xwe me got yanî di vê derê de jî niha em dibêjine di derketina her sê xwişkên Mihrebal de hetanî roja me îro jî tekoşîna hane ku jin didê meşandine, berxwedaniya hane ku jin didê meşandine, yanî me got di hemû erf û edetan de yanî wekheviya hane ku em dixwazin di navbera jin û mêr de civakekî wekhev, civakekî edalet, di halî zagonên me de, di halî qanûnên jin de em dikanibin vê çiqaska biparêzin. Yanî teb'an ha em dibêjine tundî inûnî rengê wê pir in, bi mesabetê hane ku em dikanibin bêjin li li tevahî cîhanê. Yanî wextê hane ku di şexsê jinê de tê bikaranîn helbete jî di di va rojana de yanî hatê xelaskirine. Yanî di 25 Mijdarê de ştonî ku em dibên isyan rabû. Heştê Azarê de isyan rabû. Yanî jinan êdî ji tundiyê re bû bes e. Ji ber me got yanî belkî di şexsê civakê me de jin tê hedefgirtin helbete jî vaya jî berdewamiya wê ye. Niha em bêjin di halê qanûnan de çi heqê jin çi heqê mêr vaya jî yanî di dîrokê de, di halî ol de, di halî baweriyê de dîsa jî cudahî dayî avakirine. Yanî em dibên niha mesela tu li li zagonekî dinêrî heqê jin û heqê mêr. Çi heqê min e, çi heqê mêr e. Yanî ji xwe em bêjin azadî ku wextê hane ku însan. Berî her tiştî ye yan divê jin û mêr. Berî her tiştî însan însan e, çi mêr dibe çi jin dibe. Û azadî jî wextê hanek em behsa azadiyê dikirin, naskirina azadî, azadî çi ye? Tiştê hanê ku em dixwazin bêjin. Yanî ji ber ku di bin navî azadê de, di bin navî edet û teqalîdî de, di bin navî hişmendiya hane ku heyî, zihniyeta 5000 salek em dibêjin bîtir tundî xwe li ser civakê ferz dike ye, bi vê zihniyetê kar xebat tê meşandin. Yanî helbet niha em dibêjin di hundir saziyên me de. Di hundir saziyên me de tu dinêrî yanî li gor em bêjin civaka me civakekî em dibêjin ehlaqî, civakekî polîtîk em dike di hundir sîstema xwe de ava bike. Li hemberî van tiştên hane ku têne qewimandin. Yanî helbet em me got yanî di şexsî ku em dixwazin bidine rûnişkandin civakekî ehlaqî polîtîk berî wê jî careke dînê milên azadiyê. Me got yanî berî her tiştî însan însan e berî ku jin mêr be. Di vir de jî yanî azadî helbet e her jinek her mêrek dinyayê azad e. Jin jî azad e mêr jî azad e. Bi paska perwerde, bi paska semîner, bi paska muhadere divê çi paska lê bandor dike. Û hene jî tundî yanî bi gotin jî tê gotin. Pirsgirêk berdewam be, mimkun e jî bi nefsê vê gotinê winî û herû herû bêjî jî. Sanî sanî, deqe deqe, va yek. Çira unf çêdibe? Tu çira destê xwe radikî dikî li kêlek xwe de? Va nabe min ji nû bê. Ez ser Einsteinê dibêjim. Bersiva vê çi ye di warî felsefeyê, di warî rih de? Ji ber te xwe nas nekiriye. Şertê ku me em binêrin, hevala Macida ser de wanî ziman tarîxê de. Berê şitorî bû dinya. Jiyan çi ye? Çira em jiyan dikine? Em bi kê re jiyan dikine û bi çi rengî? Ku me bersivê vê da, em ê zanibin niha ji kur derketî û çira pirsgirêk berdewam dike. Sêrî vî pirsgirêkê dinê ê ku nayê heyî, va herbê ku dibe, va sîlehê ku tê teqandine, va êrişê dewletan li ser civaka tê kirine, welat û çira yek sêterê ser bike? Civaka bedlêkî û çaxê de dîna hekem kî hemilî.